Encumena Xwecihî ya Navçeyê Racu ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê balavokek derbarê demsala zeytûnan li Navçeyê derxistiye. Tede 15 xal hatine destnîşankirin. Kupiyek giştiya arkê tede wiha hatiye. Ji bo parastina demsalê û birêveçûna çinîna zeytûnan çend xal hatine diyarkirin. Nabe bi çi şêweyî be xwediyên dukanan û bazirganan beriya 15 meha yazdan zeytûnan bikirin. Û her yek pê pabend nebe dê were sizadan. Bi tenê du guvajgah yan bêtir ji dehê meha dihan wê werin bikaranîn, da ku zeytûnên qonaxa yekem bihêrin û guvajgehên din dê di 20 meha dihan werin bikaranîn. Û divê pejrandin ji encûmenê yan berpirsên Tirkiyeyê destnîşankirî bibin, da ku dest bi kar bikin. Bazirganên zeyt û zeytûnan divê berê xwe bidin encûmenê da ku xwe tûmar bikin û hemahengiyek navbera encûmenê pulîsên leşkerî û sivîlan de hebe, da ku demsal bi guncav birêve biçe. Encûmena Xwecihî banga aliyên berpirs dike da ku kar ji bo derxistina berhemên demsalê ji bo derveyê Efrînê were kirin. Her wiha anîna kelûpelên demsalê ji derveyê Efrînê. Bazirganên tûmarkirî li cem encûmenê divê pilêt ji encûmenê dema derxistina berhemê ji bo Tirkiyeyê bibirin. Ew jî piştî standina pejrandinê ji aliyê berpirsan ve. Dabînkirina nûbedariyê wek çavdêr bi alîkariya pulîsên leşkerî û sivîl û encûmenê li ser karê guvajgehan û encûmen wê bi gerên teknîkî ji bo serpereştiya berhemê rabe. Encûmena Xwecihî ew aliyê serpereştiya re ser çinîna berhemê û karê guvajgehan û ji mafê wê ye bi her tedbîrekê rabe. Encûmen bang li grûpên çekdar dike ku bi biryaran pabend bin û berhemên navçeyê wê li navçeyê werin hêrandin û eger pîwîst bû wê ji bo derveyê navçeyê yan Tirkiyeyê werin veguhestin. Derbarê kesên ji bo rewşên awarte ne amadene, mekanîzmek ji encûmenê de derketiye, ji bo çinîna darên wan ew ji diriya belgeyên fermîne.